Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê saet 6:30 êvarê de bi şêweyekî zindî bê weşandin. Mêvana me ya îro wê ji Denîmarkê be, wê ji Denîmarkê bi me re be ew jî jina Kurd keça bajarê Qamişlo Aysel Hacî ye. Ji bo em ji nêz ve nasnama Aysel Hacî nas bikin, em bi hev re li vê parçeya vîdeoyê guhdar û temaşe bikin, vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Dem baş, navê me Aysel Hagî, ez ji Rojava me, ji bajarê Qamişlo. Ev bû 29 salê me li Danîmark dijîm, li bajarê Odensa. Ez îro mêvana programê Pêvejo ya koçberekî li bûyerê de me. Hêvîdar im em wextek xweş bi hev dûr derbas kin. Em ê hinekî ser rewşa me, jiyana me li Danîmark û ser ev karê xwebexş ge ez dikim. Ez vî karî dikim bi ji bo her kesî, ez alîkariya her kesî dikim. Çi kesê pêwîst bê ez alîkariya wa dikim, rengê wa spî bê, reş bê. Ev karê me ê xwebexş bû sedem ez di xelata wergirim û ez gelekî pê kêfxweş im. Ez hêvîdar im îro em bi hevdûr xweş derbas kin û ez ne giran bim ser dilê we. Gelekî spas ji bo we teva guhdar û temaşevanê hêja. Dema te xweş be birêz Aysel tu bi xêr hatiye bernameya me. Ser çava dem xweştir gelek xweş. Pîroz bi serkeftina te. Roja we teva bi xêr. Tu sax bî gelek spas. Spas birêz Aysel. Ev temenek dirêj tu dûrî bajarê xwe Qamişlo ye. Dixwazim tu li ser qonaxa jiyana xwe ya li welat hinekî biaxivin. Zaroktî, bîranînên te, karê te, hevalên te. Wala tiştekî zehmet e bê bîra me. Bi rastî Qamişlo di dilê min de ye, ez ti carî ji bîr nakim. Zaroktiya me gelekî xweş bû, pir xweş bû. Me roj çiqasî bêjê jî wê kêm bê. Ez ji Hilêliyê me, ji Qamişlo ji Hilêliyê me. Medresa xwe heya şeş sal me li Hilêliyê xwend û piştî wêna Qadisiyê bû li Qamişlo. Û piştî wê ez piştî sifa duwazdan xelas kir ji xwe ez zewicîm û piştî wê bi şeş sala heft sala ez derketime. Ev bû 29 salê me ez li Danîmarkê jîm li bajarê Odense. Belê. Hûn di kîjan salê de koçber bûn û sedem çi bûn birêz Aysel? Em bavê roj di sala notî de bû, notî de bû de hat Danîmark û ez 91 havînê Xwedê tu zanî wê wextê hinekî gelek wê wextê hî derneketin besê me hinek tiştin wilo Ez nizam bê şer bê çi yanî tiştên me hebûn. Belê. Tiştên bi taybet. Belê. Taybetî me hebûn em li dûr derketin. Ez naxwazim bi rastî wilo bêjim. Belê sedemên taybet hebûn. Û em piştî hatin erê sedemên taybet bûn. Piştî em hatin rastî em kes tune bûn li vêrê. Pir zehmet bû, Kurd dora me tune bûn. Karê bêjê ser desta dihatin. Zêdetir tilya dihatin jimartin yanî ê dora me û xas xas kurdê me nî ê rojava tije bûn. Me gelkî bi xerîbiyê yan yanî zehmet bû. Belê birêz Aysel. Çûna Ewropayê ji bo te jiyan û qonaxek nuh bû. Eger tu li ser destpêka xwe li Danîmarkê biaxive. Em hatin wek min ji te re got kes wilo tune bû, zor zehmet bû. Li li Rojava ez çend sala mam zarokên çênebûn ez hatim vê vir bi rastî Xwedê wilo kir ez lawkê xwe bi hemil bûm Xwedê lawkek da me. Evaya tişkî gelekî gelekî xweş bû di jiyana me de. Piştî 11 salan Xwedê ev lawik da me û piştî wîna hîn şeş mehî bû me dest pê kir em çûn mekteba ziman li vê de divê mero ziman bixwînê. Zimanê me me wê wextê du sala wilo dixwend ê bixwesta karîbû zêdetir bixwînê. Ez çûm du sala ew mekteba diçûmê hebû dirûn mero karîbû fêrî dirûnê bibe û mero hem jî fêrî ziman dibû û hem jî bexçeyê zarokan rawze hebû di milawkê xwe jî daniya. Pir ji min xweş bû. Em du sala wilo diçûn me wilo derbas kir heya me ziman xelas kir û lawkê min jî baş bû bû du salî du sal û nîv wilo. Piştî wê na ez çûm min hinek xwendina dikir kors bûn ev wilo mehûd bûn wê wextê. Ez çûm a ji bo xwendina a ji bo zarokan gelekî ji zarokan hez dikir ji ber li Qamişlo jî ez mamosta zaroka bûm û min dîsa xwest ez wî karê xwe bikim. Ez çûm min hinekî xwend û piştî wê ez çûm li rewza zaroka min kar kir û karê min pir xweş bû. Ez pir pir kêfxweş bûm bi karê xwe û min gelekî alîkariya xelkê dikir. Wilo a rojane min ji war gelek nizanîbûm ziman. Min ji war terceme kir ji bo kurdî, erebî. Belê. Û ji wir bi rastî min dest pê kir ez alîkariya gelek mirova bikim. Hebûn ereb, hebûn kurd. Belê. Belê mamoste berî ku em herin ser karê te ê xwebexş û ê wergerandinê lê ev destpêka tevlîbûna te civaka Danîmarkî wek jina kurd û rola wê di wê civakê çawa bû di wê demê de? Rastî rastî wê demê tu rola jina kurd tune bû û ne gelek hebûn tu rol tune bû lo hin bi hin. Belê. Ez nizam wek di denga çê divê û lo dengê min hev vedigere Belê dengê te xweş tê me. Fermok. Wa yê. Ji wir min dest pê kir rastî hinekî karê xwe bexş bikim bi ber karê xwe de. Wek me rêxistinek hebû rastî yek Kurdê me nî Duhokê yê dostekî dostekî bavê roj bû. Rêxistinek mirovatî çêkir navê wê Roja Sor. Me gelek pa min hat wê raxistinê min xwest min berê dixwest rêxistinê min de û kariya miletê xwe bi şêwekî bikim û ev hat û ji nişkê dihat kêfa min gelekî pê hat min xwest ez vî karî rabim û ez ketim vî karî me alîkariya Kurd xwe dikir û Rastî em karek gelekî baş kir û wextê ew qewimandina li Şingalê çê û ew ew hat û di wê Birêz Aysel ew di deng cem te tên. Sedem çî di dengê te tên. Em ê navberekî biçûk bistînin û wê dîsa bi te re peywendiyê bikin. Belkî Belkî ji ber ser me Facebookî bikirî. Belê em ê navberekê bistînin birêz Aysel û mê vegerin. Mam ser çavan. Careke din wan bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû dij bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvana xeleka me, çalakvana Kurd Aysel Hacî ji Denîmarkê me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Aysel. Serçava xêrindar bê gelek spas. Spas. Sedem çi bûn ku te berê xwe da karê xwebexş ê tetewuî? Wele sedem li vir jî carna jin tê kirin rastî gelek cara jin tê kirin. Gelek jî dibêjin tu dîn dîn tu li di ber xelkê di xwe diwestînê û bi belaş bê bere. Belê. Ez kêfxweş dibim ez alîkariya hineka pêwîst ya alîkariyê hejar hinek bi ji ber Sedem çi bûn me ev ez vî tiştî dikim? Min didît, min didît li welatê min, min didît li Rojava, min didît bê bê çi tehde, çi tehde tê serê miletê me, min didît gi çiqas alem hejar in, çiqas hene nikarin nanê xwe yê rojê rojê bînin. Ew tişt tên bîra min di dilê min de mabûn got tiştan Va kes û kes û nas xwe bikin, va xelkê xwe bikin di karibin hema rojê rojê xwe derbas bikin û kutê xwe bînin gepa nanê xwe bînin va xelkê. Belê. Di dilê min de bû hestim. Û li wir rastî pir zehmet bû ge ez tiştekî bikim, pir zehmet bû. Piştî ez hatim vir û ew ew tişt di bîra min de bû. Min didît yek li vir wextê ez nû hatim Ez gelkî hewce bûm, ez gelkî hewceyî yek alîkariya min bikê, zimanê me ro tune yê, me ro nizanê herê tişkî bikirê, me ro nizanê herê herê kaxet bê me ro fêm nakê, telefonê bê tu nizanê li wan vegerînî. Em gelkî gelkî bi hewce bûn, em kes tune bû alîkariya me bikê. Waya wilo tiştek wilo giranîk mezin xist ser dilê me. Birêz Aysel nizanim ku deng ji cem te bê yan tu çawa tu mer diaxivi. Dengê te gelekî qels tê. Li cem te ye. Wa. Li cem min? Belê. Xwedî ez nizanim. Belê tu di warê alîkariya koçberan de kar kiriye. Karê te çi ye? Karê karê me li vir meselen dikarê bêjê ew rêxistina me a Roja Sor karê gi me me kiriye wextê Şingalê wextê Kobanê me gelek me cî digirt cê mezin û me gelek cilk û berk û Kursiyê ê ji bo ji bo însanên nexweş derman tişt me gelek tişt dan hevdû me me koma me şandin her şehnek ji 15 heya 18 tona tê de bû me çar carî me şand me şand wextê ji bo Kobanê jî û me şand wextê ji bo Şingalê jî şand Kurdistanê wekî dijî em carê pera Meselen wextê Qamişlo carî wilo me pere şandin, wextê Efrînê me şandin. Ev wilo jî em di ber re gelek carî dişînin, hinek nexweş bin em dişînin ji bo dermana, carna em tişt pere natişînin wilo xwarinê dikirin. Meselen ev tiştê zuha wek wek zeyt û birinc, savar tiştê wilo dikirin didin xelkê. Em gelek tiştê wilo me kirin li Kurdistanê, li Qamişlo û ew dorbera Rojava teqrîben tevî me kiriye û em her berdewam in û li li vir jî ciyek me heye em her mehê sê carî vedikin. Ew cî kesê hene gi tiştin nema ji war hewce dikin li mala wa bin tînin ji mir. Ez ez li wê cî dimînim rojê sê roja di mehê de ez ti hinik tên meselen pîsî tişta bin û perê wa tune bin nikaribin bikirin em belaş didin wa Belê mamoste Aysel. Ez dixwazim bipirsim ev navenda koçbera û alîkariya koçbera dikin hemû Sûrî nin yan dewletên dijî hene? Ji welatên din Xwedê heya niha Belê. Heya niha ez karim çi bêjim ji bo ê Sûrî ji ber em çi bînin ê bi bêtirî pê me nin yanî bêtir ê Sûrî ne ê ê. Kurdê min in, bêtir me alîkariya vana kiriye, rastî me hîn neşandî tê welatên di. Bes li vir li vir çu kesê tê dibêjê ez ez bi hewce me, em napirsin gi gi tu kurd î ya tu ereb î ya tu milet î, em napirsin didin rastî, reş bin spî bin çi ol bin em didin wana yanî em em pirs nakin. Belê. Û heya niha em gelek alîkarî li vir jî kiriye. Em heya bi zarokê ê Danîmarkî gelek feqîr hebûn nikarîbûn, hejar hebûn dê û bavê wan nikarîbûn ji war şeva eydê li vir çê dikin ji bo wana diyariya dikirin, xwarina xweş çê dikin kes nikarîbûn heya bi wê şevê me ji war çê kir ji wa zarokan. Gelekî kêfxweş bûn. Belê, pir baş e. Wekî dijî Di milê wergerê de karê te çi ye? Tu ji erebî diwergerîne Danîmarkî yan jî ji kurdî? Rastî em ana ana di vî wextî de di va rojê ge ev veyrusa korona çêbûye ez rojane rojane belkî çar saet û pênc saet bêtir ez ji ji Danîmarkî werdigirîm. Erebî û Kurdî her du zimana gelek ji min tê xwestin û ji bo hem ji bo ê belediyê ji bo medresa ji bo rewda rewzê zaroka ji bo wekî di ev ev tiştê derdikevin çi telîmat bin çi çi şîret bin çi bin ez werdigrînim her du zimana û ez didim wa û wekî di gelek rojnamevan in televîzyon in radyo in Cerîde ne rastî tev tev bi mir diaxivin û ez ez texsîr nakim. Meselen ana grûpên çêkirine ser Facebookê hinek evê nexweş bin ya hinek xitiyar bin mezin bin bi emir nikarin her li ji xwe re tişna bigirin di va zirûfa de. Em alîkariya wan dikin ji bo dernekevin ji bo Wekî dijî em karên me nî di hene dibare meselen em xwe em 45 xwe hin me diplom standiye di di mafê mafê jinê de em ji bo mafê jinê kar dikin em bi sekreterya a a navçeyê a beşik ji bajarê em bi wana kar dikin em wek dikarê bêjê em wek têne di nav wa û va jinê gi te'del wa tên ya jinin hene meselen zarokê wa pirsgirêkê wa henin ji alî xwendinê ji alî tiştin dide em alîkariya wa dikin çawa çawa wa bigihînin ev cihê bi taybet gi karibin alîkariya wa bikin. Gelekî baş Wekî di e. ez Bawer im ku. Wekî di divê navçeya me de. Belê birêz Aysel, bawer im ku hûn yekemîn jina Kurd in ji Rojavayê Kurdistanê ku we du xelat wergirtine. Em li ser wan xelata jî biaxivin. Baş e serçava. Ev xelat ev her salê carekê di vê navçeya me de ev beşek ji bajarê me ye, beşek ji Odensayê navê Vilsmûsayê. Her sal her sal vê xelatê didin didin kesekî gelek karê xwe bexş kiribê ji bo her kesî. Û rastî ê min ev gelek sal me ev kar dikir û wilo wek ez hûndarî bûm. Bes ev sal gelek hevalê me hebûn ku em em divê em îca em tiştekî ji bo te jî bikin, te her tiştî ji bo me teva dikê divê em tiştekî ji bo te bikin û rastî texsîr nekirin gişta heval û dost û ehl û teva mirovê me tev ew divê her her salê taliya salê divê ew kendîden dikê ji xwe re deynin. Bêjin bê ev kes gelek alîkariya xelkê kiriye em dixwazin ev kesê me em deynin û her yek kesek xwe datînê ê min jî gelek ez danîm ser Facebook ewilî me çêkir ez jî yek ji wê lijnê bû ewa ewa givî tiştî çê dikin bes min nizanî bû rastî wê kes navê min deynê ez jî ketê me me çilo kir ewilî me ser Facebook çêkir wextê me ser Facebook çêkir Heya bi ê ji derve jî na dengê xwe dan me, dan me teva yanî ne bes min tenê û dengê min gelek gelek serketin. Gotin ku wilo çê nebû û a me gi me dixwest bes hundirê Danîmark û wa ê ji derve jî dane em wilo em nema karin em bêjin. Ev a navçeyê ye. Em divê îca em em vêna bihêlin ev bo xelata a yek ji navçeyê bûyî xela bûyî yekî wek tu bê international û em ê vê bikin xelatek û em ê xelatek jî çêkin ber xelk bên rojê de û saetekê de dengê xwe bidin û em binerin kî bi ser kevê wê ew ew xelata navçeyê tînê a salê. Te her du xelat wergirtin. Wela min her du xelat wergirtin. Serkeftin ji bo te. Cara ewilî gelek spas. Got cara ewilî em dibînin hewqas hewqas kes tên, hewqas deng çêdibin ku me ti carî wilo nedîtiye. Rastî gelek gelek hatin û baz didan digo çend deqê tarî babûn yanî gelek wek hebûn baz didan xaltîkê xaltîkê wek yanî em nema zanin nema digihin yanî baz didan dihatin bes bigihin deqa talî ji bo dengê xwe xwe bidin min rastî kişa texsîr nekir heta Belê birêz Aysel dema me hindik maye ev karê xwe bixiş çi rehetiyê dide Aysel û di nav koçber û civakê de têkiliyên we çawa ne? Xwedê ez gelekî pê kêfxweş im û gelek carî hinek yanî wek min got jî ewlî hinek dîn e yanî tu çilo va tişta dikê belaş êm bilekis êm ez gelekî kêfxweş dibim û wextê ez ew alîkariyê dişînim ji wa hejarê me re miletê me re ez hewqas kêfxweş dibim gidigihê wa wextê ez ez wilo ew ew zarokekî dibînim girajin tiştekî ji wa tiştê gimeşandine û gi wilo bikenê wilo wilo ew ken ew ken ti car ji bîra min nayê kêfa min gelekî tê gi wilo ez karîbim wilo lêvê wana wilo tiştî bikenînim gelekî kêfa min wilo tê dilê min pir xweş dibê ez kêfxweş im gi ez alîkariya hejara bikim kî bin yanî kî bin çi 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 ole bin çi çi kes bin çi milet bin û ji xwe bêtir ekîd miletê me berî her kesî. Ev temenek dirêj wel koçberiyê borandiye, gelo koçberên di vê aloziyê de hatine Ewropayê bêtir li çi digerin, xwendin, kar, bêkarî, aramî, rehetî? Xwedê dengê te pir bû nehat nizanim. Belê ez dubare bikim pirsa xwe. Temenek dirêj hûn li koçberiyê borandiye, gelo koçberê di vê aloziyê de hatine Ewropayê bêtir li çi digerin, xwendin, kar, bêkarî, aramî wala rehetiyê? Wele ê bêtir li rehetiyê digerin. Giz bi wan rast bêm. Belê. Ez wilo dihisim bêtir li rehetiyê digerin. Dikarê bijê ê berê ê berê ne gelkî wilo jêhatî bûn dixwestin bes ne gelkî jêhatî bûn ji bo xwendinê wilo. Ê ana ez dibînim xort ha xort pir jêhatî ne. Xort pir jêhatî ne kar dikin û dixwînin jî gelek ji wan. Bes ê bêtir bi emir dikarê bêje ê bêtir piçkî bi emir meztir piştî 35 û pê de ew bêtir bêtir li rehetiyê digerin. Te nas kir? Belê. Bes ciwan bi rastî ez dibînim yanî hinek baş bi alî xwendinê dirin û bi alî kar dirin. Belê. Birêz Aysel anha tu gelek xebatan dikî. Eger tu li welat bûye tê ev qas kar bikirana yan wê derfet hebana civak, malbat wek nimûne? Wela ez wek berê ba belkî min nikarîba ji ber tu zanê berê yanî hewqas rê nedidan jinê. Belê. Bes ez piçkî ez piçkî serhişk bûm yanî min wek xwe dikir min bi a xwe dikir belkî min karîba. Bes li gor ana û derfet wilo çê bûyî û gelkî fire bûyî ji bo jinê û mafê jinê wilo ez bêjim min ê gelek bêtir kiriba ji wek ji niha yanî min ê bêtir kiriba li wir. Belê. Bila li wir ba ma. Ji bo demên bê çi projeyên Aysel hene gelo win hîn karên cûda bikin? Li vê li vir yanî li Danîmark. Belê a. Belê. Tu te nizam dengê te xweşik nehat te got çi karê cida tê bibin? Belê birêz Aysel ji bo demên bê çi projeyên te hene? A. Ana min ciyekî dirûnê vekirî rastî 45 jin tên tên cem ez wa fêrî dirûn. bi belaş. Bele. Ev ev ez dixwazim hinekî fire bikim. Ez dixwazim bikim gi çend saetê me kar tê bihevin. Wek ez wek kar pêbînim û ev ez difikirim rastî ez gelkî mestir bikim Belê. û mekîne min kirîne û gelek tişt min kirîne ew ew bi navê Roja Sor me vekiriye. Ev rêxistina me nî Roja Sor a mirovatî me vekiriye. Ca ez dixwazim fire bikim bi rastî û em karîbin wek xebatkarê Roja Sor em tev tê kar bikin û em karîbin bêtir ji wêna em derxin û alîkariya miletê xwe bikin. Ji ber aya belkî em karîbin fêdakê jê bikin û ew fêdeya bêtir wê li miletê me bê. Ez gelkî vêna ana dixwazim ser bixebitim û tiştek dijî di serê min de heye rastî ez ez ana naxwazim bêjim îşela di nêzîk de piştî ev tiştê hanê çû piştî ev veyrûs çû ez ê tê di bixebitim û wekî dijî tiştê ez dikim ez ê her berdewam bim û ez ti carî paş narim ez ê bêtir bêtir bikim tiştê ez dikim zê hîn bêtir bikim. Belê. Eger we serdana Rojava kir wê armanc proje wê çi bin? Rojava. Belê. Ez ewilî dixwazim ez têr Qamişlo, xelkê Qamişlo û Hilêliyê bibînim. Qusûrê efû bik. Qamişlo û Hilêliyê min gelkî bêriya wa kiriye. Min gelkî bêriya dost û nas û hevalê xwe kiriye. Mirovê xwe tev ez dixwazim ji wa têr bibim. Belê. Û çi ji min bê jî li wir ez ê alîkariya wan bikim yanî tiştê ji min bê texsîr nakim. Belê Û birêz. ez gelek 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 silavê me gelek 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 silavê me li Qamişlo û Lêliyê û û li wa dera û li wa kes û nasê wa û li wa li her kesî hey her kesî. Şîreta Aysel Hacî Belê birêz Aysel fermo kerem bik. Gotî Qamişlo û Hilêliyê bû hesret di dilê min ev bû 15 16 salê min nedîtiye. İnşallah demek nêzîk serdana Rojava bike. İnşallah Xwedê dengê te bike. Gelek spas ji bo we jî seheta we xweş û ev karê min dikin bi rastî karekî pir hêja ye û Aysel pirsik min dimaye ku ji te bikim. Şîreta Aysel Hacî ji bo jin û keçên Kurdan re yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Tu çi şîreta li wan dike? Xwedê şîreta me ez dixwazim ez dixwazim bi kêrî xwe bên, bera netirsin, bera serbilind bin, bera zanîbin ew û zilam ew jî ew jî însan e, ew jî însan e, her du mirov in, her du wek hev in. Divê bi karê xwe rabin, çi bi karê xwe rabin, guh nedin kesî, tiştê ji wa bê bera bikin, bera xwendinê bikin, bera şehda bistînin, bera bi ser kevin, bera kar bikin, bera li malê rûnenin, bera wilo her tiştî her tiştî ser xwe qebûl nekin, bera bera bi rastî cê xwe bigirin. Bera cê xwe bigirin. Jin jiyan e û bê bê jinê jiyan nabe. Divê vêna her tim tê kirin. Û jin jin wext jin karê yanî ana tu tiştekî tu tiştekî bêjê ji zilam re ew zilam belkî bidê wî wê gotinê bidê yekî bidê dua. Te te ew yanî te zilam fêrî tiştekî kir tê tê yekî fêr bikê şexsek kesek tenê fêr dikê. Bes te jin fêr fêr kir te jin fêr kir. Tu miletekî fêr dikî. Miletek timam tu fêr dikî. Ji ber jin ew zarokê li dorê ew xelkê li dorê jin ne hindik e. Sanî ti carî ti carî hûn jinê nenarin bi kêmayî. Jin hûn gerek hûn pê serbilind bin. Jin dê ye, xwih e. Jin Jin ew ew jina te ye, jin jin qîmetê wê divê hebê, jin qîmetê divê tu her tim wê bi ser xînê. Belê. Em gihan dawiya wextê xwe peyam û gotina te ya dawî. Sax bî Rabbî. Gelekî spas ji bo we û ji bo ev karê hûn dikin, hûn serkeftî bin û gelek spas ji bo guhdar û temaşevana teva û ez gelkî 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 silava li Qamişlo Hilêliyê û xelkê wê teva û kes û ehl û mirov û teva dikim û ez qurbana Qamişlo bim û Hilêliyê bim. Gelek Gelekî spas ji bo we. Gelek spas ji bo te jî birêz Aysel Gorût bû mêvana me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Ji çava gelek spas bo xirbê. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvana xwe dikim Aysel Hacî ji Denîmarkê me re bû. Heta demek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Koronavîrusa nû çawa belav dibe û em ê xwe çawa biparêzin? Covid 19 nexweşiyeke vegir e ku mirov cara yekem pê dihesin. Sedema wê jî koronavîrusa nû ye. Dema mirovên bi vîrus ketî diaxivin, dikuxin an jî dipişkin dilop ji devê wan dertên. Û ev vîrus jî piranî bi vî avayî derbasî mirovên din dibe. Ev dilop dikarin li dev an jî pozê mirovên derdorê bikevin. Ev dilop dikarin nêzî mîtroyekê biçin û xwe zûka bi ser tiştan ve bizeliqînin. Vîrus li ser tiştan dikare heta kengê bijî naye zanîn. Ji ber vê jî divê mirov derdora xwe û ciyên ku mirovên bi virûs ketî hene bi rêk û pêk paqij bike. Em destên xwe didin gelek tiştan û dibe ku virûs li ser van tiştan hebin. Ji ber vê jî divê em destê xwe nedin çav, poz an jî devê xwe. Ji ber ku destên qirêj dikarin virûsê derbasî laşê me bikin. Dema em dikuxin an jî dipişkin, divê em enîşka xwe an jî desmalekê bidin ber poz an jî devê xwe. Heke desmal bê bikaranîn, divê em vê desmalê zûka bavêjin çoptankeke devgirtî. Heke em bixwazin pêşî li belavbûna vîrusê bigirin, divê em di rojekî de gelek caran destê xwe bi sabûn û av an jî bi dezenfektan bişon. Destşûştin wê vîrusê ji destê me bibe. Li xwe miqate bin û pêşî li belavbûna koronavirusa nû bigirin. Rêxistina Tenduristiya.